Operasyona Minbic li Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî rehendeke navdewletî bi xwe ve dibîne û hêzên taybet ên welatên dijî DAIŞ'ê tevlî şerê Minbicê dibin. Şerê bajaroka Minbicê ji bo pazdemîn roj berdewam e û hêzên Sûriya Demokrat hewl didin derbasî nav bajarokê bibin. Rewangeha Sûrî ji bo mafên mirovan ragihand, di heyama şerê du hefteyên derbasbûyî de di navbera HSD û çekdarên DAIŞ'ê de 246 çekdarê DAIŞ hatine kuştin. Di nav wan kuştiyên serkirdeyên meydanî her wiha çekdarên biyanî hene. Rewangehê diyar kir, ji aliyê HSD ve jî di wê heyamê de 29 şervanan jiyana xwe ji dest dane. Derbara welatiyên sivîl di nava Minbicê de rewangehê da zanîn, 19 welatiyên sivîl di encama bordûmana çekdarên DAIŞ'ê de hatine kuştin. Her wiha 49 kesên din di encama bordûmana balafirên hevpeymanan de hatine kuştin û nîzîkê 1100 kes ji eslê nîzîkê 100,000 kes golê nava Minbicê ne reviyane û xwe gihandine deverên di bin kontrola Hesedê de. Ji aliyekî din ve hejmara leşkerên biyanî di nav operasyona Minbicê de zêde dibe. Amerîkaya ku rasterast serperiştiya operasyonê dike, hêzên wê li berê şer belav dibin lê ser erdê şêwiran didin Encûmena Leşkeriya Minbic û Heseda û vilvînên DAIŞ'ê didin balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ku bi berdewamî li asmana dizîvirin da bibin armanca bordûmanan. Piştî Amerîka û Wezareta Berevaniya Ferensa aşkera kir ku hêzên taybet ên Ferensa li Minbicê hene û şêwirê didin hêzên Sûriya Demokrat li şerê li dijî DAIŞ'ê. Di heman derbarê de hejmarek jêderan behsa wê yekê kirin ku niha Ferensa mijûrî avakirina bingeheke serbazî ye ji bo hêzên xwe li bakurê Kobanê. Her di biwara tevlîbûna hêzên navdewletî di şerê Minbicê de, hikûmeta Sûriyeyê ragihand ku hêzeke Almanî gihiştiye Kobanê û derbasbûna hêzeke taybet a Almanî bo nav axa Sûriyeyê destwerdan û binpêkirina serweriya Sûriyeyê da zanîn. Lê Wezareta Berevaniya Almanya ev zanyarî red kir û diyar kir ku tu hêzên Almanî derbasî Sûriyeyê nebûne û gelek caran hikûmeta Sûriyeyê ev yek ragihandiye lê tu bingeh ji bo wan lêdwanan nînin. Şerê Minbicê ku destpêkê di navbera Hesedê û DAIŞ de derket, hêdî hêdî berfirehtir dibe û hêzên biyanî tevlî dibin. Bi nerîna şarezayên leşkerî ev yek jî girîngiya cih û operasyona Minbic li cem hevpeymaniya navdewletî didê xuyakirin. Îbrahîm Adem, NRT. Din.